Zor e mayîna li bazarokek ku beriya çavên xwe veke dîwaran dibîne. Girtî bû, hesin bû û hucre bû. Hênavika wê nehatibû birîn, dengê girtina derî nas kir. Zaroka ku bûye du salî li cihê mûman vemirîne, gardiyanan dihejmêre. Zor e bi halê xwe yê herî biçûk û bêguneh di vê pirsê de were veşartin, tê biçî hevdîtinê. Weke ku hemû dinya çend kêliyên li pişt wê camê be. Zor e dema ku dîmenê bavê wê di televîzyonê de derdikeve. Bi çavên gurover ku mirinê nizane tenê bêje mam û dinya wê kêliyê peyvekê heta dawiyê sêwî bihêle. Zor e, gelek zor e dema yek tê berdan bi kêfxweşiyeke ku hê tehma êşê nizane bêje ka em jê re strana azadiyê bibêjin. O nizane ku azadî ji bo hinekan ne derî vedike ne jî asiman xuya dikin. Zor e cilên wê teng bibe, bejna wê bilind bibe, mezin bibe û wêneyên mezinbûna Tesnîm tune bin. Zor e zarokbûn dest navêje lîstokan, bêyî ax bigihêje pîlavên wê, bêyî di nava kenên zarokan de nebeze, nekeve û dîsa ranebe. Zor e zarokek beriya dinyayê nas bike, bêedaletiyê fêr bibe û dengê destpêkê yê naskirî êrîşa be. Û ya herî zor jî ev pirs ya ku weke hesinek di sîngê de disekine. Dê kîjan wijdan bersivê bide? Zaroktiya ku hatiye dizîn.